Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevan hêja selam û rehmet û berekete xwe li te ser tevek a bi hemd Xuda re carekî dî ser ekrana Rehber TV ev bû mêvanê we Seyda Melemed huzûra we hazir e Seyda hûn xêr hatin. Xêra xwe li we be Xuda ji we razî be. Ecmaîn temaşevan hêja pirsê xwe ser Twitterê, mailê û telefonê bikarin bipirsin. Seyda înşallah bersiva wan bi zindî bide. Pirsek destê min heye Seyda ez ji we dest pê bikim. Dibê pîrek em bêjin edetê wê heft ro ye. Daîmî were ye. Carna jî zêde dibe. Dibe heyşt, neh, no war bîye. Dibe gelo vêya çawa ye dirûma vê pîrekê? Eûzûbillahî mineşşeytanîrracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdülillahî rabbil alemîn. Vessalatu vesselamu ala xeyrî xelqî Muhammedîn ve ala alîhî ve sahbîhî ecmaîn. Me'lûm pîrek tabî li gorî adetê xwe emel dikin. Hema adetê pîreka carna dekiş dibin. Mesela heft roj e ku ve neh ro ve deh ro û çend adetê wê li ser hev çend cara wisa ew bibe dime adetê wê dekiş bîye. Lakin hinkî yanî mesela heb meba dixwin yaxud sprey filan taxmîşkin ji rî wî de ew xwey mesela adet zêde ve ew ne adet e. Heta mesela pîrek gerek xweyna xwe ya heyzê nas bike. Xweyna heyzê û êdinê ji hev ferqlî ne. Xweyna adeta bi reşayî ve ye. Êdinê zalal in. Wextê ku li piştî adetê qediya û xweyên zalal be elametê ku ne adet e. Lakîn eyn wek xweyna adeta be dê me ew ew jî dîsa adet e gere mesela rîayet bike. Belê. Sê telefonkî me seda me bigirin. Ji Batmanê kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Seydam size bir sorum olacaktı. Buyurun. Seyda bizim köy çok şükür hani Allah bizi seyitlerden nasip etti bu soyu bize. Seyitlerden sayılıyoruz ve bizim köyün kabristanında iki tane seyidimiz var. Ve bu eskiden beri bir gelenek haline gelmiş şey yapılıyor. Hani hastalar falan yatırılıyor. Şifa verildiği. Hani biz yanlış bir şey yapıyorsunuz dediğimiz zaman şey diyorlar. Hani biz onların hatırına Allah'tan şifa diliyoruz. Öyle diyorlar. Hani bunun hakkında Seyda ne söylemek, ne söyler yani? Ne tür hastalıklar? Yani herhangi ne bileyim hani normal hastalıklarda falan hani yatırılıyor. Birkaç saatliğine falan daha sonra şifa bulunduğuna inanılıyor. Biz bunun yanlış olduğunu söylediğimiz zaman şey diyorlar hani biz zaten Allah'tan istiyoruz ama onların hatırı için falan diyorlar ve bu çok sıklıkla yapılıyor. Hani eskiden beri böyle bir gelenek var. Hani Seyda bunun için ne der diye merak ettim. Soralım Seyda inşallah. Allah'a Allah'a Allah razı olsun. Ecmaîn cümlemizden. Ji Diyarbakir Kerem ke hûn bi xêr hatin. Alo, selam aleykum hocam. Aleyküm selam Kerem ke. Hoca sorik me ye. Belê. Eva banka promosyon din eceba çawa ye yanî ya caiz e caiz ne? Kamê sêda pirsin inşallah. Divê tu meaşê bînî va dere me zê xwe pere bim te. Tamam inşallah kamê pirsin. Ser çava. Bî xêrê xweşî. Çava xweş ser çava. Ser çava. Seyda birinci soru diyor hani bizde seyitlerin kabri var iki tane seyit kabri var mezarlıkta. Diyor millet gelip orada hani şeyde var mesela Diyarbakır'da da var Milani şeyi bile hasta olan, felç olan ne bileyim biraz kafası yerinde olmayanlar götürüp bazı yerlere deli olanlar bazı yer her şey. Bir acaba bu nasıldır Seyda ne diyor buna? Şimdi bu Kur'an'da sünnette yani hadislerde fıkıh kitaplarda biz böyle bir şey görmemiş, görmüyoruz. Yalnız mesela biz bakıyoruz bazı ziyaretlerde apaçık olarak millet gidiyor, fayda görüyor. Mesela Meyreni bu Hazır'daki ziyaret bize yakındır. Evet. Yani çok insanlar felç olmuş olanlar gidiyorlar, fayda görüyorlar. Lakin bir insan eğer o ziyaretlere gitse, şifayı onlarda görse o şirktir. Tevessül caizdir. İslamiyet'te Allah-u Teala diyor وَابْتَغُوا اِلَيْهِ الْوَسِيلَةَ. Yani Allah'la mesela Allah'a talep etin vesileyle. Yani ya Rabbi benim bu güzel amelim ya bu zat bu velinin hatırı için benim bu hastalığımı şifa gönder. Bu şekilde insan yani bu evliyaları, salih insanları hatta kendin iyi amellerini kendiyle Allah arasında vesile kılabilir. Ki mesela bu hadiste vardır mesela bu mağaraya düşen üç tane insanlar var ki benim İsrail zamanında. Yani bir taş gelmiş düşmüş çıkmaları Mümkün imkansız. Kimsenin haberi de yokmuş. Her birisi kendinin ihlaslı bir ameliyle Allah'dan dua etmiş. O taş kalkmış oradan çıkmışlar. İnsanlar eğer mesela böyle bazıları gidip bez asıyorlar ziyaretlere. Ya o taşlara kendine mesele öyle İslam'da öyle bir şey yoktur. Ama mesela dua niyetiyle ya Rabbi bu senin dostundur, bir velidir. Mesela onun hatırı için bu şifayı bize gönder, Allah-u Teala gönderebilir. Şimdi bu bitkilerde her bitki bir hastalık için bir şifadır. Allah-u Teala eğer bitkilere şifa koymuşsa mesela herhangi bu ölmüş zatların yani onların vasıtasıyla şifayı göndermiş olabilir. O gözle de görünüyor yani. Mesela bizim oralarda yine bir ziyaret var. Dellu olmuş olanlar gidiyorlar. Mesela çıkarken işte bir el gibi kanlı bir el onların üstü üzerine iyileşiyorlar. Yani bu görünüyor lakin Kur'an, hadis ve ulemanın sözlerinde öyle bir şey, bir şey yoktur. Yalnız mesela bu pratik. çok dikkat etmek lazımdır. Allah'tan bilmek lazımdır. İşte bu zatları tevessül Vesile. olarak, vesile Aracı olarak. kılmak. Yani ki Allah yani her şey Allah'dır. Bir insan, şimdi mesela doktorlar bu hableri, bu ilaçları yazmıştır. Bir insan, hatta akide kitaplarında mesela aspirin yese kafası mesela başı rahat oluyorsa, o şifayı ondan biliyorsa o da şirktir. Yani şifa gerçekten Allah'dandır. Allahu Teala yani onu Bazı vesile şeyleri kılmış, aracı onu kılıyor. sebep kılmış evet. Seyda Mustafa bi deheb telefonê me hene em wan bigirin ji Mêrdîn kerem ke hûn bi xêr hatin. Xwedê pêxember te razî be. Selam aleykum. Aleyna aleyküm esselam kerem ke. Hocam gozê Seyda teleb pirsekê kum xêra xwe got kar bê cevabê bidê me. Belê. İnsanekî got şehdem zawriya bi derwa bike. Ew insan halo bêje bêzêl ba Xwedê şehdebûnê dim. Ez ê li erdê şehdebûnê dim. Ez ê li mehkemê de şehdebûnê dim. Di vê esnayê de piçikê qeherî bê û vê ceherê şehdebûna bi derwa bidê di mehkemê de yani hemû tiştê ku gotî zilamê bi emir 75 sal belkî bêhtir bikiriya û bi emir de hemû tiştê ku gotî derû taraf de gîş kir ew ezabiyê wê çi Xwedê ji te razî be dixwazim got Seyda ji min re bêje. Ka me Seyda pirsin inşallah. Dayê de Xwedê Teala. Emanetê Xwedê bê di xêrê xweşî de. Xwedê pêxember ji te razî be. Ecmaîn. Ji İstanbul kerem ke hûn bi xêr hatin. İstanbul kerem ke. Alo. Kerem ke. Selam aleyküm hoca. Aleyküm selam. Ez xana say selam dikin Ömer hoca selam dikin suri gomin ew. Aleyküm Bele, selam. kerem ke. Nika keşom heye miri miri kistiye. Bele. Miri kistiye قيدا كويا قيدا نخوش انجاليا حكومات حكومات نبكي مويشي ددي زاري يجي 4 5000 يعني اذا حي نکا حیثی میلان جی پریوی هنه که یه او دمه که ده دست یا تیمی یا حقی دایی او نویشه زکات لێت کەوی یا نا؟ زکات لید که بل لی ناکه Ka me Seyda pirsin inşallah. تمام Emanetê Xwedê bê di xêrê xweşî de. سوری کامن از دیگه هیه Ka kerem ke. نکا ام سر سوری ام نان بخون سر تیسته ام نان بخون انا نان انا هردشه از تو دکم دخون خانمان بیشی ما دخیازیم خیره Nanê doşe erdê. جاکانی خوجه چی ده جاکانی جایزه نه نه جایزه از این آین دخون Ka me Seyda pirsin inşallah. تمام های Bê di xêrê xweşî de. تمام Seyda yekê temaşevanê me got promosyon bi rastî di guhê min de jî bi Tirkî jî pirsîn. Got ku promosyon çîka wê çi ye hukmê wê. Ana me çend cara belki bir mesele gode. Promosyon yani insan gerek bankayı bistin şu an bilin yani harame. Çünkü yardım ser faizi. Gere bistin lakin gere nexun. Bidin fakir u fukara hususen medrese İslami ve medrese talebeleti xwendin. Çünkü ew faizi. Yani mesela devlet heft ro, heşt ro, cehe deh ro beri maaşı memure e işçiye yatırmışı banka etke, banka şıxa kullanmış ki maaşı. Yani istimal dike o faizi pe kazanç dike. Ya kısım ki jî din memura din işçiye edin şıxura eltî. Yani ala kulli hal vakti ku deyn be jî hema ji deyn be kullu deyn cera nefhen fe riban yani ashabiye wsa ew kiriye. Wextê ku deynê meriv pere bide yekî tê bê menfîet kir. Ji wan bixebitî dîsa faîz e. Heram e gere bistînin lakîn nexwin bidin feqîr û fuqara. Belê. Seyda got mêrkê muemmer e yanî emrî wî pêş ve çiye. Şahidîtiya bi derewa kiriye. Yanî gotiye ez ê rast bêjim bêjim û dawî çûye mehkemê û teref girtiye şahidê derewa kiriye. Dibê gelo ê şahidê derewa bikin cezayê wan çi ye? Ana şadiya bi derewî heft gunayê kebaîr in. Belê. Yanî şîrk, sîhir, malê xorna malê yetîma, mesela reva ji herbê û yek jî mesela axir şadiya bi zûr e. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibê pişta êwa li Beytullahê bîye, gotiye ez ji we re gunayê kebaîr, gunayê mezin ku xweyê xwe di cehennemê de dêlin. Însankî ku wan gunayê bike îlla yê bikeve cehennemê, heta nekeve cehennemê tewbekî baş neke yê bikeve cehennemê. Ya yek jî dibê şadiya bi zûr e, wextek şîrkê dibê, sîhrê dibêje, mesela qetla însanan dibê, zina bi cîranan re mesela dibêje, xorna malê yetîma dibêje û dibê şehadetiya zûr yanî şadiya bi îftîra. Pêxember dibê şadiya bi îftîra, şadiya bi îftîra, şadiya bi îftîra însan sinirlenmîş be. Pişta xwe ji dîwarê bilind dike. Pêxemberê em pişta wî li dîwarê Kabeyê bûye. Pirî sinirlenmîşê rabiya rûniştiye û dibê wecihê malek wisa sor bûye heta eshabî dibin ji xêra Xweda me gota pêxember bisekine ji bo ku aciz nebe. Yanî şadiya bi îftîra ji gunahê kebaîr bi beraberî bi qetlê û bi faîzê û bi sîhrê re îlla wê xweyê wî here cehenemê bîne ku Tewbekî baş neke. Belê. Musada sîra bi dehem telefonê me hene em wan jî bigirin. Ji Îstanbul kerem ke hûn bi xêr hatin. Esselamun aleykum. Aleykum esselam. Êvara we baş be. Bi xêr silamet inşallah kerem ke. Seyda Dengê televizyonê deyne, dengê televizyonê bigire. Seyda ez dixwazim Ez dixwazim ez tişkî ji te bipirsim em li Îstanbulê ne. Belê. Ez Diyarbekirî me. Belê. Ji Farqînê me. Navê min Miheme ye. Ser çava bêr kerem ke. Em diçin camiyê va vira hanêkê camiyê vira hanêkê 97% Fatiha û Etehiyatê xwe nizanin. Erê. Mala li mêj dike li pêşiya vê cemaetê mala ji wan re nabe we Fatiha Etehiyatê xwe zanin. Mala ema ji xwîne Dikin datînin. Bi vana re cayîz e peyva mala me li vê hişkê ne cayîz e. Ka min sêda pirsin înşallah. Ka em sêda pirsin. Wekî dan pirsê te hene? Na. Emanetê Xwedê bîn di xêrê xweşî. Para mîna xweş. Ser çava. Ji Aydinê kerem ke hûn bi xêr hatin. Eselamun aleyküm. Aleyna aleyküm eselam. Seyda pirsekî me bû. Belê. Got melayan be. Belê. Seyda em çine camiyê li me jî. Va camiya me derê camiya me de qehwekî heye oyn tê de dileyîzin. Ew ça lê de arkadaş xwe dixine bere île em çay bixwin dibêje tu vî qehweyê de. Dem nexwe dixeyidin. Dem ne neçî ne dixeyidin. Mecbûr dem em ey çay çane çanî ne mala em bej me re bêjê zaf baş e qurbana te. Yanî qumar tê lê tê lîstin. Ê qumar oyn kağıt mat dileyîzin. Erê ser ser çay filan dilîzin. Her ser çaye belê ser çaye. Îcar arkadaşî kem neçî dixeyidin dibêjin tu nayê bilmem ne falan filan. Ka em jê Yekî got keş xoce pirsin ka xoce çi. Ka em jê pirsin înşallah. Erê qurbana. Emanetê Xwedê bê di xêrê xweşî de. Xwedê rehetî bide we ser çavê. Ser çava. Sêde got keçika min zilamê di hepsê de ye û perê gedê mezûr heye perê wî distîne. Îcar dibê ana 80 milyon perê wî çêbîye. Belê. Ya 80 milyar. Dibê gelo vê zekat lê dikeve yan na? Zekat lê dikeve. Yanî pere ê yana mezhebê Îmamê Henîfî dibê li malê yetîma zekat nakeve. Ma cumhur temamî ulemayê Îslamê însankî ji bo hecê ji xwe re pere top bike, însankî ji bo xatirê zewacê top bike, Ji bo xanî. ji bo xanî ku ji xwe re bikere top bike. Wer hasil ji bo çi be? Ku gihîşt nîsabê gere zekat. Û pere be gere bide. Pere be, zêr be û mesela zî be. Ez be malzemekî tişt nabe. Malzeme an zirar nake. Malzeme jî ku tîcarî be lê dikeve. Lakîn pere, zêr, zîv evananê ê esman, semenê ji bo ku fiyeta tiştan e ku hema li malê ma sal sal derbas bû gere zekata wî çiliyek bide. Belê. Sêde ku xwarin dikeve xwarê ser sifrê. Ez dixwim û ya xanim mir diqeyde. Xanim dibe. Fetwekî dibe xanim pêr neqeyde. Ew dibe qelenê horiya qeyzbûyî xanim diqeyde. Yani di kitabê eqîda dibe ev xorna nav ji nekevne lîspiya meriv xwe ew qelenê horiya ye. Îcar xanim xelî ji wî diqeyde. Bravo bixwe seyda. Seyda got em derin camiyê cem Fatîheyê tehetê û ne dirust e ê mele. Dibê gelo çawa bikin? Ku ê mele ne dirust be li mêja li dû nabe. Belê. Lakîn gerekî bera zana. Mesela Fatihe bi çi mana wê xera dibe? Bi çi herfê bixwîne Fatihe wî ne dirust be hê meriv nikare li dû lê. Gere mere qerar nede yanî. Gere hema bi xwe qerar dibe li ba xwe bêje Fatihe wî ne dirust e dî ana mesela Îstanbulê wan êvanê ew ke wela zalîn dibe. Belê. Yanî di vir de mexrecê ku nabîna zê û mesela dadê de be ew tişkî nabe. Lakîn zêya xalis be Îmamê Newî dibê ê ku zêya xalis be li mîreyî betal e. Lakîn tabî wexta ku bê Fatiha û Etihadê wî nedirist bin gere bera tehqîq teswîr bike ew nedirist in. Yoxsa mesela însankî ku hema misilman be Fatiha û Etihiyatî Mesela durist bin ê ku Pê manê xera neke gere ne sûd e. Gere mana xera nebe. Û sifetê herfa de giştneke. Hede herf de giştne, mexrecê herfa de giştneke. Mesela kî sînê bi satê bixweyne. Datê mesela bi tê bixweyne. Mesela ya bi dalê bixweyne wele dalîn bêje. Evane manê xera dikin wê pê betal dibe. Heta Îmamê Newî rehma Xweda lê be ê ku dadê wela dalîn bi zê bixweyne, zêya xalis. Li mêj betal dibe. Yanî gere ev mexrecê herfa dîqet bikin ew jî tavî yekî zana gere bê ferqê bike. Yoxsa mesela nezan. Meriv nika qerara xwe bide. Meriv nika qerarê bide. Ya ehl bî dibe. Erê yekî ku ehl be zan be bara yanî xwîne be xwe yanî nek yanî ana ê min şexsen însankî ku heramî kîtiya bîne malak ya faîzê dixwe. Ya xwe mesela tişê heramî dike. Eşkere eşkere heramî bike. Yanî şertê mesela îmamet hema misliman me her kare pê dû li mêj ke. Tabî ema ku fasix be, facir be jî dû li mêj dibe lakîn meriv dû ê neke tenê bike çêtir e. Belê. Misala sêda bide heb telefonê me hene em wan jî bigirin. Ji Îstanbul Kerem ke hûn bi xêr hatin. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Aleyna ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve Hocam hayırlı berekatuhu. akşamlar. Allah razı olsun sizden. Ecmaîn cümlemizden. Buyurun. Hocam ben e, gusül abdestiyle alakalı bir soru sormak istiyorum. Buyurun. E, şu an e, yani şimdi gusül abdestinden önce normal namaz abdesti gibi abdest alıyorum. Gusül abdestinden sonra almıyorum. Evet. E, bir de normal duş alıyorum. Yani gusül abdestini gerektiren bir durum yok ortada. Diyelim akşam işten geliyorum, terliyorum, duş alıyorum. Acaba o duştan sonra normal abdest almak gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Duştan sonra evet. Bir gusül abdestinden sonraki abdesti soruyorsun. Bir de E, duştan. Normal duştan sonrakini. Sen duştan sonrakini soruyorsun. Evet. Bir de bir başka sorum daha var. Evet. Buyurun. Hocam geçen sene benim eşim hamileydi. Oruç tutamadı. Evet. Ee, bir de bu sene de çocuk doğdu. Süt. Yine muhtemelen tutamayacak. Onun için kefaret var mı yok mu acaba? Soralım size inşallah. Allah razı olsun. Allah'a emanet Ecmaîn, olun. Allah'a emanet inşallah. Ji Aydınê Kerem ke hûn bi xêr hatin. Adana. Adana Kerem ke. Selamun Aleyküm. Aleyna aleyküm selam. E, hocama bir soru soracaktım. Buyurun. Şimdi kahveye gidiyorsun, oturuyorsun ama oynamıyorsun. O kahvenin çayını içsen gitmek yok mudur? Kahvenin çayını evet. Soralım size zaten bir önceki soru da vardı bu konuyla ilgili onu birleştireceğiz Selamun inşallah. Aleyküm. Aleyküm selam. Seyda em soruya berê wê jî got em derin camiyê em kahve ser devê rêya me dibê heval dibê kawere çay gibi daim herin me jî bikin. Bu ikinci soru da aynısıdır. Yani. Diyor hani kahveye gidiyoruz mahalle kahvesi köy, köydeydi mahalle kahvesidir. Çay içiyoruz acaba o kahvede malum şeylere oynanıyor. Kumar yani çay üzerine oynanıyorlar, başka şeyler üzerine oynuyorlar. Diyor acaba çayı nasıldır? Şimdi mesela çay içmek kötü yerlere mesela kumar oynanıyor, haram bir şey yapılıyorsa orada oturmak yani mekruhden ziyade bazen haram oluyor. Peygamber aleyhisselatü vesselam bizlere hadiste diyor ittaku makamet töhem. Töhmetli yerlere sen töhmet altına düşeceksin o yerlerde kendinizi muhafaza edin. Uzak dur. Bir insan bir kahveye girse orada kumarla oynuyor, oynanıyor. E sen orada otursan, oradan çıksan mesela başka da deme o da kumarla oynamış diye en az töhmet altına giriyor. Dolayısıyla insan orada oturmamalıdır. Hatta Peygamber aleyhisselam bir hadiste diyor men kesere sevada kavmin fehe minhum. Kim bir kavmin o siyahlığı yani çoğunluğu çoğaltıyorsa o da onlardan oluyor. Dolayısıyla kötü insanlar hatta bir masa üzerine içki içiliyorsa insan içki içmese de orada oturmak haramdır o büyük günahdır. Dolayısıyla kötü. olan yerlerde insan oturmamalıdır. Şimdi mesela bu düğünler yapılıyor. E diyorum valla ben oraya gidiyorum ben mesela haram şey yapıyorum erkek kadın işlere ben bakıyorum. Haramdır. Yani haram yerlere e, yani haram işletilen olan yere. yerlerde gitmemek lazımdır. Gitmek haramdır. Bazıları eğer şey olursa mecburiyet mekruhdur lakin çoğu görüşlere Yani mecburiyet göre olsa o haramdır. içeride olmaması lazım. Dışarıda bir yerde Yani oturması. dışarıda mesela öyle bir töhmet O altına adamların girmemek için ortamına girmemek he, bir yerde otursun yani. Seyda doğrusu bu soru sanki iki tane soru sordu da o gusül diyor ben hani gusül almadan abdest alıyorum. Sonra guslümü alıyorum sonra abdest almıyorum. Evet. İkinci bir soru dedi ki diyelim duş şeyini alıyorum. Duş, normal duş alıyorum. Yorulmuş, terlemiş duş alıyorum. Acaba yine abdest almama gerekiyor mu duştan sonra? Şimdi duş bu niyete bağlıdır. Bir insan duş alsa, abdest niyeti gelirse, mesela cenabetli olmasa abdest alınıyor. Yani hatta bir insan havuza girse, kendi havuza batırsa çıksa, abdest niyeti getirse her ne kadar tertip olmuyor der, yani abdesti sahidir. Ama bir insan eğer gusül yani bu boy abdesti gaslini alıyorsa orada onun altına İmam-ı Şafii hatta İmam-ı Hanife bütün imamlara göre o gusül altında zaten abdest de alınıyor. Ama gusülden önce bir abdest almak bu sünnettir. Ama İmam-ı Ahmed'e göre eğer diyor mesela gusül alınıyorsa onunla beraber abdest niyetiyle getirmek lazımdır. İmam-ı Ahmed tek öyle söylemiş. Tek kalmış. Abdest, abdest niyeti mesela söylemezse abdest alınmaz, yeni bir abdest alması lazım. Ama İmam-ı Şafii, İmam-ı Hanifi eğer arada abdesti bozulmaz yani. Gasıl elini yaparken. evet yerine falan değmez. Evet yerlerine ya herhangi bir şekilde abdesti bozulmazsa abdest sayılır. Yani gusül altında abdest Duş da aynısıdır Seyda. Duş da eğer orada niyet e, getirmesi lazım. Duş çünkü Yani abdest mesela niyeti mi sünnettir. getirecek? Yani şey duş yani s- me- e, farz değil. Mubahtır. Normal mesela adam serinlemek için mesela duş alıyor. Orada illa abdest niyeti getirmek lazım. Niyet getirmezse yani abdesti sahih değildir. Ama niyet getirirse abdest sayılır. Müsaade Seyda bir daha telefonu من Seyda mucib bigirin. Ji Antepê kerem ke hûn xêr hatin. خير خدي توا Kerem شو تعرفين Bele kerem ke. انا اشتا سوريا من ازل عين تا قندمو آه. تزور كم تشو كانوا امريكا تارك وندم قوليو كم من بور المولو ما عطيجي بور راكر من بس فرق جرب كم جان عاجي قناي خوش مرة تشي Me tam fehm nekir dengê denkî çiktê çawa bû te got? مقول اشتا عطار برد وات نگم Etar erê etarê digeriyan. اه بور را ذكر بور جنا Erê مش بر زاركا كنج خاص من جرب بيد كنج دام عاجي قناي كفارات خوش مرة تشي ha te por da kinca. اه Ka me Seyda pirsin inşallah. بابا تارك وندن دلو كاج كاكين Te wê çavê mezin bû ya biçûk bû? اوب چوکنو Ha biçûk bû. Tamam inşallah. اه Ka me Seyda pirsin inşallah. Emanetê Xwedê bin xêrê xweşê de. İstanbul kerem ke hûn xêr hatin. Selamun aleyküm. Aleyna aleyküm esselam. Ee, ji bona heqê vê promosyonê e, mileta em divêne heram e hinek divêne helal e e, ev ji bona wî migobra seyda bêje yek. Ma kes dibê helal e. Helal e mîro dîsa tartışmış bûn ez bi xwe jî emeklî me. Belê. Ee, îca divê na divê tişkî we işte heq daye. Men her yek tiştek divê Belê. îca hinekî jî hinika dînamîş dikim min özellikle pirsî hela xoca çi dibêje ev gerçekten a, yê dudiyan ava çêra ser mezelan E, çûm ser mezelê diya xwe min çêre li ser haşin hatibû min got çinî canek dibê durust nîne gere te neçiniya be ew çêra Tamam, mesela- ha bimîne başe. Ka me Seyda pirsin inşallah. Selamê min ji we re. Bin xêrê xweşê de Xwedê inşallah. Serçava bin xêrê xweşê de. Seyda dedi ki benim eşim geçen Ramazan'da hamileydi. Oruç tutmadı mecbur. Şu anda çocuğu doğmuş. Muhtemelen gene tutmayacak diyor. Süt veriyor. Diyor, acaba orucundan, orucuna kefaret gerekiyor mu? Şimdi kefaret yok. Yalnız mesela iyileştikten sonra kaza etsin ama e, Kaza. orucunu. Ama kefaret yoktur. Seyda divê wextê em biçûk bûn etar dihatin gund. Belê. Qaydek wer berê hebû pora dizan wan cin milat send porê pîreka. Porê pîreka. Niza çi dikin por nizan o şaxê de. Ya dibê me wer kir gelo dibê kefaretî viya çi ye gedim biçûk bûne. Yani tabi gere tövbe bikin lakin por la ifrotin. Bak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ew por bin ku hinkî ê dinê xweşik in porê xwe vedeynin, pêxember lanet xwendiye. Lanetullahi alel wasileti wel mustewsileti. Pêxember dibê laneta Xweda li wê pîrekê be ku porê yabanciya ê hinkî dinê porê xwe vedeyne yanî kenê wayê porê min ewa ye. Heta mustewsile, wasile ê ku berbertiyê dike. Yanî çê dike. Mistewsile ê ku seba berber por bê îvadeyê. Heta ala namîsetî wel mistewsîmetî ê ku biriya mesela zirav dike. Û mesela li ser waşîmê jî pêxember lanet xwendiye ê ku dugma çê dike di bedena însan de. Ê ku di bedena xwe de çê dike û ê here ba ostayê ku çê dike pêxember li her diya jî lanet xwendiye. Ev vana biçûk bine seyda? Ev jî biçûk be tabî guna jê re tune ku bera dûne. Wela mezin be jî tewbe xwe bike. Eger tewbe û îstîxfar bikin ya. Belê. Seyda ku promosyon bi rastî gavkandina we behs kir ji xwe. Belê. Dîsa bi kurtasî dibê hinek dibê helal in. Dibê gelo seyda dibê helal e ma? Ana kes nikare bê helal e. Binê promosyon yanî ana mesela açix e yanî me 100 heba pirsiye. Dewlet meaşê memûra ê îşçiya dide banqayê. Tebî her memûrkî her mesela îşçîkî belî banqakî meaşê xwe distîne. Îca mesela banqa kî meaşê xwe memûr îşçî mesela jê wextê bistînin mesela gazî dikin divê were tê îmze bikî ku ez ê sê sala meaşê xwe ji te bistînim. Wê çaxê me ev qa promosyon pere bidin te. Ê wextê ku ev ya here îmze bike ev der muamele ser faîzê. Ê wextê zêde dê çima dêkê li qarşî wî meaşî wî ku di banqayê de dimîne. Ê ew meaş mesela ji bo ku royê zêde di wê de dimîne û banqa Bi qarşî menfîet kê seyda. Yanî menfîet kê yanî wextê deyn be jî kullu deyn cerre nef'en fe rîben ji xwe ev yanî esere sahabiye ku sahabiye. Yanî hedîs e. Wextê ku yek ji deyn pere bide yekî bê tê wê rokî ji me bixebitî jî dîsa heram e. Deyn sirf ji bo ucreta axiretê. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam vê wexta çe Mî'racê min hêrtiye xêra sedeqê yek ji diha ye. Ji dervê welat heye dixwazî wê bigirim wê telefonê. Tamam. Dawî dîsa dewam bike ser. Ji Cezayîr kerem ke hûn bi xêr hatin. Alo selam aleykum. Aleykum selam. Kerem ke. Alo bir sorumuz vardı abi. Buyurun, buyurun. Ee, biz burada cuma namazına çıkıyoruz. Birbirimize arkadaşlar diyor Allah kabul etsin işte namazımız. Buradaki yok bid'attır, yok bilmem siz dinden çıkmıştır. Böyle bir şey vardır. Öyle bir usul var ha. Yani birbirinize el, elini tutuyorsunuz. Allah kabul etsin diyorsunuz. He he. Sorarım Seyda inşallah. Evet, Baş, tamam. Başka var mı sorunuz? He he elini tutuyor Allah kabul etsin diyor. Tamam. Cuma namazına çıkıyor. Tamam. Tamam inşallah. Sorarım Seyda. Allah'a emanet. Allah yardımcınız olsun. Oldu. Başımıza sedat salam. Aleyküm selam. Ee, telefonu koydun hocam. Bugün evci hazire. Diyarbakır Kerem Kıvam xêr hatin. Selamun Aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Hocam nasılsınız? İyisiniz? Allah razı olsun. Siz de iyisiniz. Sağ olasın. Allah razı olsun. Hocam benim de bir sorum vardı. Buyurun. Ya, hocam bizim kendi biz inekle, inek besliyoruz mesela. Bir gidip işte bir tomlu bir tane dana alıyoruz. Evet. Biz bu yani kendi ineklerimiz için yani tohumlamak için bir de millet etraftan getiriyor sürekli. Mesela biz de 10, 12, 13 milyara bir tane tosun alıyoruz. İşte onun beslemesi masraf falan da çok oluyor. Bir de bu sefer de millet işe durmuyor. O sürekli o diyor ben, ben ne getireceğim. Başkası diyor ben ne getireceğim. Bir de şimdi birazdan sakat olsa ve herhangi bir şey olsa o masrafı da karşılamıyor. İşte millet de diyor işte biz kendi mesela yemini getiririz ama bizim de mesela ineklerimizi getireceğiz. Biz de ineklerimizi tamamlamak istiyoruz diyor. Şimdi bu yemini alsak böyle herhangi bir günaha giriyor mu girmiyor hocam? Soralım Seyda, soralım Seyda inşallah. Başka var mı sorunuz? Yok sağ olun. Allah razı olsun. Ecmaîn Allah'a emanet. Seyda Kerem kim mesela promosyonu. Promosyon yani mesela kesî ku bê helal e tune. Heta Diyanetê jî çendê hanê mesela ew jî fetwa da ku heram e. Lakîn mesela însankî ku mesela hê neçê îmza nekiriye û banka mesela ew perî bidê zêde bidê ki bê anlaşma di wê de kî şibhekî heye belkî helal. Banka war nake Seyda. Yani çimkî muqawile nekiriye. Yani Muqawile neke banka nade Seyda. Pazar neke. Ê ku wextê nede kesinlikle heram e. Yani hekê ki bê helal e jî yanlış. Yani te heta ner îmze nabê Seyda. Banka promosyonu. İza wê rojekî telefon digot min îmze nam nabê de de nabê tiye wekîlê te avê tiye. Yani. Ana ji van îşçiya Qurum da avê tab qurumê wan hene. Mesela ê ku wan ji xwe re reîs qebûl kir ew çi îmze Mevzu bazar dikin Seyda te bê te Te wî ew kirê heta bazar dikin tê çiqa bidî min kî dibê zêde hin kî dibê kêm ser wî mesela ketine bazarê. Ê banka xêra bavê xwe ticar pere ji meriv distîne dide meriv. Wextê bide dime ji wî perê te ji wî meaşê te. Îstîfadeyek dike faîza wê ya îsî lomek pere dide te. Yanî di vê de timaiyê nekin. Yanî faîz binê Xweda Ezze ve Celle dibê Yemhequllahu rîba ve yurbî sedeqat. Xwedê Teala malê ku faîz bikevî îmha dike, yox dike û malê bi sedeqe jî bereketlî û zêde dike. Yanî timaiyek çend quriş, çend kart pere zêdeyî meaşe ji xwe tune derxin Cesaret bikin bidin eqrebayê xwe yê feqîr, bidin medresa, bidin van feqîr û fiqara. Feqîr pir in yanî sedeqe def'a belayê dike. Pêxemberê me dibe sedeqe bereketa ma. Tabî ger çeviya nabe sedeqe jî. Lakîn wê timaiyê nekin çimkî xêr jî jê nayê. Ana mesela malê heram li malê meriv de hebe wace merivî malê heram bide derxe lakîn xêr ji meriv re nayê. Tu wî gunayî xwe jê xelas. Tu malê xwe nadî. Em malê xwe nadî yanî ê xelqê. Seyda digo ser mezela çêre heye giya. Divê min çi rakir gelo dibê di gotin de ne dirust e tu rakî. Ana çêre yanê dara şîn, çayir yan çêre heta ku li ser mezel ve Pêxember aleyhisselam bîzzat dibê heta ew zikir dike fayda zikirî wî jî dige meyîtê. Ku ji kokê rake ne baş e. Lakîn ji ser de jêke dîsa yanê Pêxemberê me aleyhisselam çiye ser di meqbera. Gotiye van her diye jî ezab dane. Yek jê nemîmet ya navêne însana fesadiyê dikir, yekî jî dibê xwe ji peşkê tuwaletê mihafize nedikir. Îca dibê çiqilîkî darê jê dike, dike di ciya nîvî danîne ser wî mezelî, nîvî danîne ser wî mezelî. Eshabî dibên ya Resûl te çima wisa kir? Dibê heta ku ev çiqilîkê yanî dalê vê darê hêşîn bin, ew zikir dikin, fayda zikirê wan ji xwe yê meqberî jî re heye. Ca loma te wî ana bîya adet mesela dara û çayir ya tiştê hêşîn ser mezra datîn inşallah fayda heye ji wan re. Size bu Cezayir'den arayan izleyicimiz dedi ki biz burada cuma namazına çıkıyoruz. Hani birbirinin elini tutuyor Allah kabul etsin diyor. Diyor buradakiler diyor hani bid'adır, şirktir, küfürdür. Yani şimdi İmam-ı Nevevi rahimeullah bu mesele üzerine diyor şey değildir yani sünnet değildir ama bir bid'i hasenedir. İyidir mesela bir insan mesela yani mübahtır. Banyoda çıksa birisi onlara saatler olsun diyor bu haram değildir. Sünneti yani bir o sünnet de değildir lakin iyidir. Mesela namaz kıldıktan sonra Allah kabul etsin. Hatta tokalaşma İmam-ı Nevevi diyor sünnet değildir ama bir iyi bir adeti bir şey olmaz. Yani okusan birbirine dua etme Allah kabul etsin. Bu duadır. Bir insan bir insana dua etse bu sünnettir zaten. Öyle. Yani bir tokalaşmadan insanı küfre götürmemek lazım. Ne küfür ne bid'adır ne filan. Yani bazılar yani sen ne yapsan bu bid'adır. Niye bid'at olsun? Her bid'at delalettir, her delalet de cehennem. Yani bid'at mesela biz birçok şeyler bid'adır. Hatta Yusuf Karadağ diyor bazı bid'atler var farzdır, vacibdir. Şimdi biz nahu ilmi okuyoruz, sarf okuyoruz, mantıkı okuyoruz, bir maani okuyoruz, vad'i okuyoruz. Matematiki. Bunlar zaman, Resulullah zamanında yoktu. Ama okuması farzdır. Sen nahu sarfı bilmezsen sen Kur'an'ın manası bilemezsin. Hakeza hadisi haza fıkhi. Dolayısıyla bid'a olduğu halde ama vaciptir okuması. Bazıları sünnettir, bazıları küfürdür, bazı bid'alar, bazıları günahdır, bazıları mekruhdur. Yani her şey, bazı insanlar bir şey bilmiyorlar. Kullu bid'atin dalaletun, kullu dalal finnâr. Kullu dalal de o haram olan bid'alerdir. Selam Sada abi daha telefonu hemen hemen bugün. İzmir'e kerem ki hum xeyr atın. Aleyküm Seyda Şabab. Aleyküm selam bi xeyr selamet. Seyda memleket Diyarbakır qeba inşaatek me heye me peyansê xwe û pacê xwe em teqsîta çêdikin. Eceba caiz e ne caiz e? Hukmê wê çi ye? Feyans û pace. Ev teqsîta. Kamê Seyda pirsê inşallah. Ê maliya xwe teşekkür Bê di xêrê xweşê de inşallah. İstanbul kerem ki hûn xêr hatin. Selam aleyküm abi ben İstanbul'dan arıyorum. Aleyküm selam buyurun. Ee, abi ben şimdi e, bankada çalışacağım da hani bankada çalışmak e, bazıları günah diyor. Hani çalışmayın falan diyor. Ben de dedim bir hocamıza soralım. Soralım Seyda inşallah. Var, var mı başka sorunuz? Yok abi teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Allah'a emanet inşallah. Seyda izleyicimiz dedi ki e, şeyimiz var inekler var. Onun yanına bir tane şey getirmişler. E, boğa getirmişler. Evet. Yani diyor hani başkası da diyor ineğimizi getirelim ona, ona bizim onun iki tane var. Şimdi bu şey oldu mu zayıflıyor, düşüyor diyor yem getirelim. Kendi ineklerimizi de onun yanına getirelim. Diyor acaba Yani hamile olsun Evet. diye. Şimdi onun şeyi parasını o e, mesela e, takanın mesela e, suyunun parasını almak caiz değildir. Haramdır lakin hediye olarak vermek mesela bu caizdir. Aynı mesela o. İstediği paranın miktarıyla insan hediye verirse caizdir. Şer'en çünkü belli değil. Hamileliği olur olmaz belli değil. Onun suyu ne kadar olduğunu belli olmadığı için Peygamber aleyhisselam belli olmayan yani bey'lerden nehyetmiş. Dolayısıyla alışveriş bey'le, pazarlıkla caiz değildir. Ama hediye olarak insan verirse... Hayvana yem getirmesi caizdir. Yem getirse veyahut mesela hediye olarak istemeden para verirse de caizdir. Belê. Seyda diyor bizim kurmancî go. Go înşaata me heye em pace û derî taksîta çêdikin gelo çawa ye? Taksîta? E bi taksîta. Çima çawa caiz e? Her tişt taksîta caiz e yanî. Belê Seyda. Yani zêr, zîv evan perek faîziye na wekî nî her çalışma bi taksîta caiz e yanî. Belê Seyda dedi ki ben bankada çalışacağım. Acaba Seyda bu konuyla ilgili bankada çalışmaya ne diyor? Şimdi bu faizli bankalarda çalışmak caiz değildir. Hatta Yusuf Karadavi malum yani bu asrın müçtehididir, o fetva sahibidir. O diyor eğer dışarıda binanın nöbetini tutsa o caizdir ama içeride bu faiz muamele işlere yardımcı olsa yani Peygamber aleyhisselam faiz için 4 kişiye lanet okumuş. Faizi yiyen, faizi veren, şahitlik eden ya katiplik eden. Şahitlik, katiplik yani oradan yardım etmektir. Adam mesela şeyde çalışıyor bankada, illa müşterileri davet ediyor, onları teşvik ediyor, gel böyle bir hesap aç falan, kendisine haramdır. Hatta mesela Yusuf Karadavi diyor dışarıdan nöbet tutmak caizdir. Ve Hayli başka alimler yok diyor o da haramdır diyorlar. Tabi mesela Yusuf Karadavi ilim bakımından müşteri sayılır. Eğer dışarıda nöbetçilik olsa tamam ama içeride şey Fiilen o sistemin faizin çarkı olmak caiz değil. Caiz değil. Yani çünkü Allah-u Teala diyor ve taavenu alel birri ve takva ve la taavenu alel ismi vel udvan. İyilik bakımından mesela o takva bakımından birbirinize yardımcı olun. Ama günah olan şeylerde birbirinize yardımcı olmayın. Bu günahdır ve isyankarlıktır. Belê Seyda. Müsaade Seyda bir daha telefonu mehne macib bigirin. Yalova kerem ke hum xeyr hatin. Selam aleyküm hocam. Aleyna aleyküm selam. Hocam benim bir sorum vardı. Buyurun. Şimdi ben 15 yaşında falan yaklaşık 5 sene işçide restoranda çalıştım. Elhamdülillah askerden sonra o işleri bıraktım. Çok şükür yaşımda şu anda 49, namazından niyazındayım. Acaba bundan dolayı bir şeyim var mı? Yani günah var mı yok mu? Nasıl yapacağız? Ne şekilde tövbe edeceğiz? Yani, çok şükür namazımızı kılıyoruz, Kur'an'ımızı okuyoruz elhamdülillah. 15 yaşındayken? 15 yaşında askere gidene kadar yani 5 yıl gibi bir işkili yerde çalıştım. Tamam. Acaba onu nasıl kurtulum oradan değil mi? Evet hocam. Ama bu, elhamdülillah askerden sonra namazındayım, niyazda, Kur'an'ımdayım. Çok şükür bunları kılıyoruz. Tamam. Onu bir hocama sormak istiyorum. Seyda'ya yani. Soralım inşallah. Tamam sağ olun hocam. Allah razı olsun. Siz de Allah'a emanet olun inşallah. Diyarbakır Kerem Kavum Hayratın. Selamun Aleyküm. Aleyküm selam. Hocam benim dayım 10 yıl önce birine parasını vermiş kar üstüne. Evet. Bir de şu an almak istiyor ama o karını değil. Diyor şeriatla nasıl çözebilirim onu? Yani şu an kar da almak istemiyor. 10 yıl önce Yani kar dediğin faizle mi? Aha, evet. Şimdi parasını almak istiyor. Nasıl birbirinde ayrılırlar diyorsunuz? Ha, evet. Tamam soralım size inşallah. Bir de ikinci sorumu ikinci bir sorum var. Bir kadın var bize insanlara bakarak bir şeyler söylüyor. Nasıl? Ama ona para veriyoruz sonra. Gaybi bir şey mi söylüyor? Bilinmeyen bir şey mi söylüyor? Yo bize bakarak mesela el alem onun yanına gidiyor. O bir insanlara bakarak söylüyor. Ne diyor mesela? Yani böyle geleceğine dair bir şey mi söylüyor? Aha, mesela ben bir kere gittim dedi senin başın çok ağrıyor. Yani bu evet. Bana bakarak. Bakarak hüküm veriyor. Aha, evet. Bakalım size ne diyor inşallah. Bir de Kürtçe söyleseniz iyi olur. Kürtçe tamam inşallah. Tamam. Allah'a emanet. Seyda dedi ki ben 15 yaşından askere gidene kadar 20 yaşına kadar demek ki evet. İlişkili bir yerde çalıştım askerden önce. Ama o askerden sonra ve şu anda diyor 49 yaşındayım. Öyle elhamdülillah namazımı kılıyorum. Öyle yerlerde gitmiyorum, çalışmıyorum. Acaba o geçmişten kalan 5 yılın bir tövbesi var mı? Ne yapmak Şimdi lazım? Yani bu namaz kılması alamettir ki tövbe etmiş. Evet. Yani bir insan bir günahdan tövbe ederse peygamber diyor et-taibu minez-zembi kemen la zembele. Bir insan bir günahı yapsa o günahdan gerçekten tövbelerin şartları ve tövbe ederse sanki hiç o günahı yapmamış gibi Allahu Teala günahları affeder. Hatta Allahu Teala en çok sevdiği yani insanların amellerinden tövbeleridir. Tövbe etseler Allahu Teala çok hoşnadır. Hatta mesela bir hadise kutsi'de Allahu Teala diyor eğer siz günahları yapsanız günahlarınız yerden göğe kadar yetişse tövbe etseniz ben hepsi de affu ederim. Mühim odur ki insan tövbe etse o tövbesini bozmasa Sadık kalsın. Allahu Teala kabul eder. Hatta bir insan tövbelerine sadık olsalar Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala diyor yubeddilullahu seyyiatim hasenatin. Allahu Teala onların günahları yerinde de hasenat olarak kabul eder, mükafat verir. He, o kadar Allahu Teala rahim. Seyda got xalê min 10 sal berê pere faîz daye yekê. Yani. Va 10 sal qediye îca an dixwaze perê xwe bigire ema naxwaze faîzê bire. Gelo dibê rêya viya çi? Ê rêya ew e zaten Xweda Azze ve Celle di Kur'an-ı Kerim de dibê yani wextê we faîz pere daye kî eslê perê we ji we re dike. Wê faîzê nestîn. Heta Pêxember Aleyhisselam wextê çiye Mekkê feth dike dibê faîza ku ji miletê ez binî piyê min daye faîza ewil ku ez deynim ê apê min Ebas e. Yani hûn ê sermaye xwe bistînin la tezlîmûne we la tuzlemûn. Ne hûn ê zilmê bikin malê xelqê ji we bistînin ama li we jî zilm nayê kirin ku yanî sermaye we here tevî hûn jî gune ne. Ew ê sermaye perê xwe re'silmal yanî eslê perê xwe bistînin faîzê nastîne. Got pîrekek heye seyda. Belê. Li memra li memra mêze dike û tişt nadibêje. Ana ê wisa gerê meriv bi wan bawer neke. Binê Pêxember aleyhisselatü vesselam dê yekî ku bi here ba kahina, bar sahira, bar errafa. Ereb yanê em tişta dizanin dibê 40 roj îbadetê qebûl nabe. Dibe ku hingî tişt cin min ji wana dibêjin jî a serê te dê şiş xwe pîrek jî pir van tişta bawer dikin. Hate roja çarşemê ser avê de Tu derbay jî cin gîçne te. Sahiya roza dibê carikî yek çeba şêx kî got hey van şêx û navê wan şêx e. Ku şêx ne. E dibê savîkî me nexweş e çi bê tija nivîskî bikî tevî pera dike. Dibê wela roja çarşemê xwe li ser avê de avêtiye wî alî cin gîçtinê. Ê dibê şêxê wela hê biçûk e xwe dikare xwe ser avê de biavêje. Pêra xeyre te çima berê nebû. Ê madem tu şêx î. Madem tu zanî te çima vî tişî got. Yanê van gerey merewa dikin, xelqê dixapîn, pere a rengê te ewa tê ew bikî ji bo pere mera, yanî ne ji wan bawer bikin, ne jî pere bidin wan. Heta mesela Pêxember aleyhisselatü vesselam dibê vana siyan wextê cin diçin ji melêketan hinkî tişta hîn dikin, yanî ew derewa dikin. Îca dibê eshabî dibên ya Resûlallah hinkî tiştê wan rast dertên, dibê 1% rast derê, tebî ewî cin ji wan dibên, Bi wî yekî re 99 derewa bi însanan din qebûl kirin. Gerê meriv rast û overê wan tev bawer neke. Belê sêda misada wê de heb telefonê me hene em wan bigirin her du jî Îstanbol in a yekemîn kerem ke hûn bi xêr hatin. Selamünaleyküm hocam. Aleyna aleyküm selam. Benim bir sorum olacaktı da. Buyurun. 80 derece kolonya abdesti bozar mı sürdüğümüz zaman? Abdest. Evet. Başka var mı sorunuz? Yok. Allah'a emanet inşallah. Sağ olun Allah'a emanet. Carekî dî jî Stenbol kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Hocam önce Seyda'ya size çok selam söylüyorum inşallah. Aleyküm selam Allah razı olsun. Ben şimdi İstanbul'dan arıyorum. İsmim Akif'tir. Buyurun. Şimdi benim işim bu yarış hatlarında ben çalışıyorum. Evet. Onlar için ben araba yaptırmışım. Yani sadece o iş için yaptırmışım. O atları taşıyorum. Yani şeyler arası yaşlara götürüp getiriyorum. Bir de aynı zamanda e, bunlara yem, ot vesaire beslemesini yani bir nevi orada bir ticaret yapıyorum. Ama onlarla ilgili yapıyorum. Yani dışarıda gidip işte İstanbul'un Çarpıca taraflarında işte Afyon'dan, bilmem Muş'tan ot getiriyorum. Ben bu atlara satıyorum. E, yem getiriyorum bunlara satıyorum. Evet. Ama e, şimdi bu sektörde biliyoruz ki yani bu kumar üzerine dönüyor bu at yarışı. Şimdi bir dedim Seyde'ye sormak istiyorum. Yani bu çalışmam burada e, Yani senin, evet ama yine bir helal mi değil mi diye ben bunu çok merak ediyorum. senin onlara sağladığın yemdir de- diyelim değil mi? Ottur. E, evet, he, ot yemdir, sargı bir de Taşımadır. bunların taşımacılığını yapıyorum. Tamam. Soralım size inşallah. Tamam inşallah Allah ama Türkçe bize söyleseniz iyi olur inşallah. İnşallah Türkçe söyleyecek. Allah'a emanet olun. Ecmaîn, siz de Selam Allah'a emanet. söyleyin. Allah'a emanet. Size izleyicimiz dedi ki 80 derecedeki bir kolonya. Kolonya abdestî bozar mı? Şimdi abdestle alakası yok. Yani mesela içmesi yoksa kullanması asla abdesti bozar. Yani Sanki kolonya kullanması. kullanması yani kolonya eğer mesela sarhoş edecek derecesine yetişmese zaten kullanması caizdir. Yani hatta mesela bu e, asri alimler kolonya içinde bir kısım şey vardır. Etil alkol. Alkol vardır yani. Etil. He, lakin mesela diyor mesela içmek için değildir. Haşeratleri, mikrobları öldürmek için kullanması caizdir. Çünkü o yani kuhl Arapça deniliyor. O içki yani şimdi o alkol orada kayboluyor. Onun mesela muhafazası için hatta mesela bu e, parfümlerde var. Mesela birçok bu şeylerde vardır. İçmek için değil ama kullanmak için hemen hemen bütün asri alimler diyor caizdir. Ama mesela eğer öyle bir derece gelse mesela insani sarhoş Kokusu edecek onu bir sarhoş ederse öyle. şey görse zaten kullanması Yani o haram. bayıltırsa adamı. İçmek olmasa da yani kullanması her şey için haramdır. Böyle. Ama e, sarhoş edici bir durumda olmasa bir şey olmaz. Yani. Yani. Siz dedi ki yarış atları ben onlara yem ot mu buluyorum getirip satıyorum onlara o at besleyenlere. Bir de bu atların taşımacılığını yapıyorum. Şuradan buraya buradan oraya götürüyorum. Atları götürüyor. Evet götür diyor. Acaba bu benim için bir sıkıntı var mı? Şimdi bu ot satmak orada herhangi bir beis yoktur. Otları satıyorsa çünkü otları e, her şeye, her hayvanlara satabilir. Lakin onların taşımaları. Şimdi bu yarışmada çoğu eğer faiz giriyor diyor onların oynamalarından ben bilmiyorum. Lakin faiz giriyorsa o da bilerek onları içerse o faize hizmet etmek caiz değildir. Ama mesela tabi yarış eğer mesela iki taraftan yahut birkaç kişi tarafından yarış olursa ama üçüncü taraftan mesela para veriliyorsa bu helaldir. Ama mesela o yarışa girenler onlar aralarında ben kazansam sen verirsin, sen kazansan ben veririm. O kumardır, o haramdır. Tabi bunlar bu yarıştan mesela ben pek yani mahiyetini bilmiyorum. Ya, lakin e, sorduğumuz birçok insanlarla çoğu e, o oynamalarından diyor faiz giriyor. İşte burada da e, dikkat etsin o, O zaman- faize yardımcı olmasın. Taşımada belki sıkıntı var. Taşımada eğer mesela şey olursa o illa faiz olursa o da orada yardımcı olsa tabi ma edda ila haramin fe ve haramin yani Arapçada şeriat kitaplarında herhangi bir fiilin harame yardımcı olursa o da haram oluyor. Evet. Yani diğer ot modda bir sıkıntı yok. Sıkıntı yok orada. Meresi de mesela her nabre inşallah. Tamam inşallah. Tamaşavan heja pişti nabra ki kırnı kurdu inşallah. Beşe davi emicareki değil hem beraber. Tamaşavan heja pişti nabra careki değil hem beraber. Size pirsek sera internet yaptınız. Xwazim ya size pirsin. Hocam selamu aleyküm aleyküm selam. Bana bir biri yanımda dursun diye bir miktar para verdi. Benim yanında kaybolur, sen, sen güvenilirsin diye bana veriyor. Ben de o parayı kullanırsam olur mu? Şimdi o para sahibinden izinsiz. Çünkü para mesela borçla verilse kullanabilir. Emanet olarak yanında koysa emaneti karışamaz. Yani mesela eğer emanet olursa yahut bilse ki paranın sahibinin izni vardır kullanıyorsa o zaman kullanabilir. Ama mesela emanet olsa izin vermemişse kullanamaz. Ama borçla vermişse borcu insan mesela kullanıyor sonra mislini verir. Emanetse kullanamaz. Evet ama borç olsa. Ya onu söylese ona ben kullanacağım Evet, sana ya mesela vereceğim. izin verse bilirsen onun izni vardır yine O kullanamaz. haberi olması lazım. Evet. Müsaade size de telefonu ben size aman bugün ji Batmanê kerem ke um xêratin. Selam aleyküm abi. Aleyna aleyküm selam. Çawanım baş inşallah. Hem Xuda re hûn jî baş. Çok şükür abim hemen gum baş ben. Kerem ke. Abi valla soriyem hebun inşallah. Belê. Abi soriyem ni peşi inşallah ne gotuma ne mesela go pirak nem sait ben. Û pora xwe şekê û nênokê xwe jê kin ew yanî dikarin ew ji me re bêje. Belê ev bû yek. Erê û meselê wê ya wî hel del dikare serê xwe bişoyî jî mesela. Belê. Û xelas sorî kem dî jî hebû min ji bîr kir. Carekî din a înşallah. İnşallah abi. Emanetê Xwedê bîn xêr û xweşî de. Selam aleykum. Aleykum selam. Diyarbekir kerem ke hûn bi xêr hatin. Alo. Kerem ke. Selam aleyküm Seydam. Aleyna aleyküm selam. Ee, Seydam e, ben Enver'e bir sorum olacaktı. Buyurun. Ee, Seydam bankaların emeklilere verdiği bu promosyon helal midir? Promosyon. Siz programı, programı sanki izlememişsiniz bugün. Nasıl? Programı izlememiş, takip etmemişsiniz. Dostu. Bu üçüncü sorudur. Promosyonla ilgili bu program üçüncüdür. İnşallah cevap vereceğiz. Seydam ya da sırf promosyon için yani bu promosyondan faydalanmak için maaşı bankadan almak yani. O da helal midir? Ne- Kadın ne yapsın? Yani normalde bankadan almamak ama bu sırf bu promosyon için bankadan almak. Yani bankaya Tamam. Sonra, başvurmak. inşallah soralım Seyda'ya. Tamam Seydam. Allah'a Teşekkürler. emanet. Allah'a emanet olun inşallah. Ecmaîn cümle. Seyda birinci soru. Ee, sanki Kürtçe sordu. Dedi pirek durumane hususi yani. Evet, Kemin evet. cila. Gedu çay pore xoşekin em bin serê xwe bişon çawa karin. Bana ser û şûştin û Neynokê şekir xwe jê xwe kirin. hiç ew tune. Lakin neynon jî- neynok jê kirin û mesela por jê kirin mekruh e. Yani bên heta ku ji adeta dertin hê porê xwe hê neynokê xwe jê kin çêtir e. Lakin tabî mesela sebebî jî roja qiyametê ana ev neynok, ev por heta qirêşa ji bedena me tiştê ji bedena me çi zayid be roja qiyametê qiyametê dîsa tev tê digere ser bedena me. Loma dibe însan dibe 40 zîra mezin dibe. Ustad Bediüzzaman rehma Xweda lê be divê sebeb ku însan wisa mezin dibe çimkî ew dibe. Yani ev tiştê ku ji bedena wî ayrılmış bine tev dîsa dikevin ser bedenê beden hê dikeve kemala xwe. Ji ber wî haway însan mesela çawa bû cuda tediye însan dimire defin dibe porê xwe jêke gerek wî jî cîkî de pîrek navêje erdê navê navê spiya. Heta porê pîrekê wisa li erdê be jî nêrtina lê yani ne caize haram e. Ya tabi wextê ku ew givet di adeta da wextê tewî bedena wî jê dibe ew bi xwe jî mesela bir nevî di adeta de yani temiz pişik temiz bû hê jê Şo çêtir e. defim ke çêtir e. Belê. Mekruh yani haram nîne Mekruh e. Müsaade seyda bi dehev telefonê me hene seyda me jî birin. Her du ji Diyarbekir'in a yekemîn kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Seyda sorîkî me hebû. Belê. Hinek gedê min azib in hinek zêr ji wan çê kirine dora 150 gram wan yani min got zekat lê dikeve ya lê nakeve ji bo zewaca zarokan çê kiriye. Ka me seyda pirsin inşallah. Tamam. Wekî na pirsî de hebû. Na silava Seyda dikim rojî dikim emanetê Xwedê bin. Aleyküm selam bîn xêr û xweşî de. Carekî dî ji Diyarbekir kerem ke hûn bi xêr hatin. Alo. Kerem ke. Min ê vêya pirses xoce. Belê. Yek heyr cem e divê ez ji cina zewicî me min ê bida tiştî were hey tune yê. Kê mara wî birî? Û ew wer dibêje em nizan divê tiştî wer tune divê hey. Me gola me pirsin Seyda bê tiştî wer hey tune yê. Ka me Seyda pirsin inşallah. E tamam şeva min Emanetê Xwedê bîn xêr û xweşî de. Seyda izleyicimiz hani promosyon çok bahsettiniz de bir son olarak yani. Şimdi promosyon yemesi caiz değildir. Alması lazımdır. İnsan yani o bankadan promosyon alsınlar ama yemesinler, yeseler haramdır. Zekat gibidir. Zekat kime geçiyorsa bu da onlara verilmesi lazım. Evet. Fakir fukaralara, medreselere böyle e, hayırlı kurumlara verilmek lazımdır. Böyle Seyda txoy telefonu xwe bigirin nasekne. Dedi ki Seyda ben e, go mijgedê xwe re çîk çêkiriye, zêr çêkiriye. Em bên giya 650 gram. Ji bo zewaca wan e. Dibê gelo viya zekat lê dikeve? Zekat lê dikeve. Yani tabi zekat bereketa mal e. Zekat sebê muhafaza peygamberê me dibê hasinu emwalekum bis sadakat. Ya bi zekat malê xwe muhafaza bikin bi zekat ya bi sadaqê. Yani ew zekat be muhafaza wî malî bereketa wî malî zekat be gava nîj dîsa carekî got. Yani mal çi ji bo zewacê be, çi ji bo hecê be, çi ji bo xanî lêkirinê be, ji bo çi ihtiyacatê însan pere top ke sal sal derbas bû 41 gerê zekatê wî bide. Belê. Sed müsaade bide heb telefonê me ne em wan bigirin. Herem ki. Ji Batmanê kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleykum Seyda û Aleyna ve aleykum esselam. Hemd Xuda re hûn jî baş in. Duacê ez te re Seyda. Ez jî me. Seyda ke te re. Seydayê min di her soriyê min hene. Belê. Yek ji wî cînartiyê di heqê cînartiyê de ye, yek jî di heqê aqrebatiyê de ye. Yanî ka. Seydayê cînarekî min heye tefecî ye û yek jî haşa vê hizûrê bênamûs e ne baş e. Belê. Ez va cînara re min ji wî Xwedê bare silav kilav kir ez ber wa de çûm hatim alî wa kir min got belkî berê wa me xêrê. Belê. Min kirineke tiştek ji wa çê nebû. Rojekê min dî yekî riya wî dirêj hate ba min gote min got nava te û cînarê te çawa ye min got wela cînarê min hal hewalê min ev e ka tu dibê çê got wela tu ne baş î gere tu ba ser cînarê xwe ve çûbûna hatibûna ma çûbûna ê min got ne filan e ne yahûdî ne ne xiristiyan ne ermenî ne tiştek in ne mecûsî ne ez ê çawa bi ser we ve herim tiştek bûna ez ser çawa ser ser Werhasil ew çû. Ya doya Seyda ce hina aqrebayê min hene, birayê min in, xezûrê min in. Erê. Seydayê min, evana van însanan me xwe di ber wa da da kuştin ji bo Xwedê me alî wa kir, me şû kir, me bû kir, me çi kir, me got belkî em berê wa bidine heqiyê. Evana zariyê wa hene weke pûtan e, weke seneman e, qîzê wa hene, bûkê wa hene, di emr û nehiyê wa de ne di emr û nehiyê Xwedê de em dikin nakin. Îca divê Kevra davêne me hema davêjin davêjin ê min got ne weke we ye weke heqî ye gere heqî çê be be hema em wer ji wer bine kole em ji bo we li xelkê xin em ji bo serê xelkê bişkên milê xelkê bişkên ber de xweşmêrtiyê bikin ev ya ne ji bo Xwedê ye. Belê. Îca Xwedê Teala aqûbeta bi xweşî bi xêr ke silava Seyda ke Amîn bî xêr û xweşiyê de emanetê Xwedê be înş ka Seyda dibê çi were înşellah. Ji Edenê kerem ke hûn bi xêr hatin. Ji Adanayê. Belê. Adana kerem ke. Selam aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam kerem ke. Seyda evek me bu santici me bu hera berî pîreka firaka sandiye yekê çerçî. Belê. Û ew çerçî çû carekî dinê daha nat tabî bi deyn standibû. Belê belê. Û îca perî vî ma zaroka got ka em ê vî pereyî çawa bikin hekê vî mêrkî li ba me ma. Û nas nakin? Na em nas nakin min jî vî pereyî min xêra vî avête sedeqa qutîstî hebûm min avête sedeqa qutîstîyê gelo em binê vî hekê de mane nemane. Ka em ê sêda pirsin înşeallah. Em ê sêda pirsin înşeallah. Wekî na pirsê we hene? Xwedê xêra we qebûl ke. Ecmaîn emanetê Xwedê Xwedê ji we razî ye mîd xêr û xweşiyê de înşeallah. Sêda go yek cem me heye dibê bi cina zewciye. Dibê kesî de dibê çawa nîkah mikah û çi. Wala di kitabê şerîetê de mesele îxtilaflî ye. Belê. Yanî hinkî dibên zewaca bi wan re caîz e. Heta bacûrî kitaba me şerîetê. Dibên mesela hinkî hene dibên zewicî ne alimê mezin hene ku de ez zewicî me. Û gerçekten ana li gundê me yek heye yanî beliyê ku bi cina re zewicî ne. Mesela ehlê gund dibên em çunkî sebîl dora wan e û bîrden bibin hûn dibin yanî. Lakîn ew bi xwe jî dîn bî yanî. Yanî zewaca bi cina tabî cin cismê letîf in wek hewayê ne. Însan nikare bi wan re bizewice ancax ku dikin şeklî însan e. Bi cesem dikin qabiliyeta cina jî heye xwe bikin. Şekla anî. A bûyî hawî dê me dibengizê. Lakîn mesela tavî hinkî ayetê tîne Xwedê Teala Ezze ve Celle dibê ku dem ji cinsê we ji we re pîreka çêkiriye. Ê cin ne ji cinsê wan. Elhasil ulemayên şerîatê îxtilaf kirine. Hinkî dibên caîz e hinkî dibên ne caîz e. Misade sêda bi deheb telefonê me hin sîda em wan jî bigirin. Ji Bursayê kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleykum. Aleyna aleykum selam. Soyîka me û min ê bigota kegê Seyda re. Belê. Minek cotek bazin standû bona hecê xwe malxê min tune. Maaşê min maaşî emeklî heye ez distînim. Min standiye bona ewka xwe bona hecê xwe ez maaşî distînim min zop kiriye kiriye zêr. Edera 30 qiramî zêrê min heye 30 40 qiramî heye. Çend qiram? Aja min got ku kekê Seyda bipirsim xêra wî ye ew ku zikat lê dikeve. Çend qiram e? Wele 40 qiram heye. 40 qiram. Kamê sêda pirsin înşallah. Kamê sêda pirsin. Her xêra we. Em hatê Xwedê bîn di xêr û xweşiyê de înşeallah. Sağ ol Xwedê ji we razî ye. Ser çavên Ecmaîn, ser serê ecmaîn. Kekê Seyda selam ketê mê destî. Em hatê Xwedê bîn di xêr û xweşiyê de înşeallah. Ji Mûşê kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleyke. Aleyna aleykum eselam. Xoce sorîkî min Seyda re hebû. Belê. Seyda em îşê heywan dikin canlî kîlo em din cayîz e. Heywanê bi kîlo hûn difiroşin ne wisa? E canlî kîlo bi goşt na bi canlî kîlo. Ya tu dibê vê heywana min şerj dike çend kîlo derket aqasî. Were. Na. Çawa dibêjî? Na na canlî. Saxî. Ha saxî diwezninin? E radikin ser qeynterê 20 kilo 20 kiloyê way aşte işte bîstî. E. Tamam. Û yanî wî çikê nacê dernaxin ne were. Ê tê Na andir mindir wî dernaxin sax. Ê tê avêtin ne tê de yê. Ew ew ji tê de yê. E. Ê dişkînin mesela kilo bi çilê din bîstî. E li gora wî hûn dişkînin tabii fiyetî wî dişkînin. E. Kamê sêda pirsin inşallah. Kamê sêda pirsin. Tamam emanetê Xwedê. Bên di xêr û xweşiyê de inşallah. Ser çava. Sêda got cîranê me heye Misliman got du heb cîranê me hene. Yek faîzî dike yek jî xirabiyê dike. Îja dibê ka heqê vana ez çawa ez ê çi bikim? Ana heqê vana heta karibe dirêj xeber da nesîhet bike. Yanî ana emrê meruf nehya ji munkerê wacib e. Gere bêje. Yanî meriv ji wan re gere îslamê bêje ku wextê umîda xwe ji wan birî, Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê men ehebbe lîllahî we ebgade lîllahî we e'ta lîllahî we men'a lîllahî feqed istekmelel îmane. Yekî ku ji yekî hez bike ji bo Xwedê jê hez bike û ji wî acizî bike bibuxde jî ji bo Xwedê jê bixwede. Ji ku faîzê dike, ji ku zinayê dike, ji ku pîstiyê dike, heramiya dike jê neyartî bike. We e'ta lîllahî we men'a lîllahî. Wextê perekî de rêkî de ji bo Xwedê bide. Wextê nede jî ji bo Xwedê nede. Feqed istekmelel îmane wî îmana xwe kamil kiriye. Yanê wextê birayê me bibe jî Yani tebî dê û baban kî ferqlî ne. Wextê di rêya Xweda ne lîn be û her rêya şeytan e û rêya sosyalîzm û komûnîzm e û van mesela însanê qatil in û xelqê dikujin. Yani wellahî ê ku neyartiya wan neke dostaniya wan bike biraz xwe bitirsin. Belê Seyda. Hizkirina Ê wan eqreba jî eynî Seyda. Ê eqreba jî eynî ye. Eqreba be jî yani dê û bav ayrî wekî nê eqreba çi dibe bira bibe wextê tu mêrî ew ê heqaretê li dînê te bike. Hema sengî van tiştan nesihet dikin. Yanî şûnda ku em ji wan re nesihet bikin, ew heqaretê li dînê me dikin, îmana me dikin, heta li pêxemberê me dikin. Evanan ji xwe gere meriv neyartiya bike, nêzî wan nebe, wextê ew nesihet fayde nede cehennema wan kirî. Wellahî ew 100,000 sal micadele bikin wê rezîl bin û ê bi neyartiya Xwedê negihîşte ti cîkî, rezîl bûne, perîşan bûne û çar Ro bi ro perîşantir dibe. Seyda kî bi digot kes nikare bi Xwedê seyda. Erê kes nikare rast e yanî. Kî bi Xweda bikare yanî. Kes nikare bi Xwedê. Ava wek nêrtiya Xwedê bikin hûn binêr çi halê wan çi rezîl e. Belê. Ava binêr mesel Çînê binêrin. Wellahî hîn kengê beyê Xwedê Teala Emerîka jî Îsraîlî van dê rêya wan de ne Xwedê wan rezîl bike. Û Rûs jî. Dinyayê de Rûs jî yanî van dînsizê kafirê ku zilmê dikin. Ma qey wisa Xwedê Teala wan rezîl bike dagî Xwedê Teala mihlet dide ka ji ku misilmana bi wan îmtîhan dike. Heva misilmanê ku mesela Îsraîl zilma ku dike li Filistîn. Mesela li Sûriyê ev zilma ku li van sebiyê Sûriyeyê tê kirin. Ma yê Xweda vî tiştî qebûl bike? Belê Seyda. Seyda telefonkê me bi saeta we be me bigirin. Ji Diyarbekir kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Hocam size bir sorum olacaktı. Buyurun. Ee, şimdi hocam dün gece benim amcamın kızı rüyasında korkmuş. Korkmuş evet. Ee, evet rüyasında. Rüyasını anlatayım ilk önce. Yok rüyayı çok anlatmaya gerek yok. Rüyada korkmuş. Evet korkmuş bu sefer hani şeyhe gitmişler. Şeyh ve e, bir ayet vermiş. Ayet hani vermiş. akşam üzerinde uyusun demiş. Evet. Nuska yapmış yani. Evet. Ya muska değil aslında bir ayet gibi bir şey vermiş yastığın altına koysun demiş. Basılı ayet. Hani onun üzerinde uyusun evet. Bu sefer dedim Seyda'ya sorayım Seyda'nın açıklaması nasıl olacak? Ayet midir yoksa bir dua mıdır? Ya dua gibi bir şey yani ayet nasıl desem. Neyse bir soralım size inşallah. Evet. Sağ olun, Allah Allah razı Allah'a olsun. emanet, Allah'a emanet inşallah. Ji Koca Ali Kerem ke hûn bi xêr hatin. Selamünaleyküm hocam. Aleyna aleyküm selam. Benim Seyda'ma bir sorum olacaktı. Buyurun. Bu çarşambadan önümüzdeki çarşambaya kadar ben hastayım demesek bir de banyo yapmazsak bir seneye kadar hasta olmuyormuşuz. Bu doğru mudur? Ne yapsa ne yapsa bu yeni bir şeydi duymamışım. Çarşamba. Bu çarşambadan Evet bu çarşamba. önümüzdeki çarşambaya kadar Evet. banyo yapmazsak Evet. Ömür boyu ben hasta. hastayım demezsek Evet. Bir seneye kadar hasta olmuyormuşuz. Öyleymiş. Kim diyor bunu? Evet. Ka- şey, kadınlar kendi arasında konuşur. Soralım Seda inşallah. Tamam hocam. iyi Allah günler. Allah'a emanet inşallah. Seda ku çerçî hat cem mehela me gundê me cem me zarokê me jê tişkî kirîn bi deyn tedî qaydê etara bi deyn stînin. Û çû diha nehat. Û min jî rabû wî perî dibê perê deynî wî. Min xist sedeq qutiya sedeqê. Gelo dibê min baş kiriye Ben çawa? baş kiriye lakin wextê kingê xweyî derê dîsa gere perê xwe Gere bide. Lakin baş kiriye sedeqe daye ew. Ana halê hezî ji wê xelas bî. Ji wê xelas bî. Wextê xweyî derê ji xwe xêra wî ji wî re ye. Wextê derket hat? Wextê derket ew dîsa bixwaze wê bidê. Îja wê xêr dibe ji wî re û perê wî ye. Bêje asta perê te xêr dibe ji wî re. Belê. Sîda ku zêrê min 40 gram heye. Ji bo hecî wan min ji xwe re aniye. Digo gelo zekat lê dikeve yan na? Zeka li 40 gramî nake. 85 gram. Heta hinga ku de 96 gram. Hinga ku de 100 gram. Lakîn mesela ekser ulemaya esrê dibê 85 gram ku qediya zeka lê dikeve 41 bide. Lakîn ku binyayî de be zeka lê nake. Sîda ku heywana em canlî difirojin bi kîloya. Gelo çawa ye? Ana bi kîloya heywan firotin berê tune bîye. Ana mesela tevî dest ser ewkê. Mesela bi kamyonê tije dike û çend kîlo tev tevîye mesela kîlo bi 40 kaxidiye. Tevîye pîsxa wî ser û piya jê dixwîn dibê 30 kaxid, 25 kaxid, 20 kaxid. Ev yê wehbe Suheylî dibê biye adet caiz e. Yanî mesela Îmamê Malik mesela Îmamê Malik da dibê tiştekî ku mixalifî Quran û sinetê nîn be û navê însanê de Alişkirse bû adet urfe tişkî nabe. Caiz e û yê jî xapandin tê. Wehbe Suheylî fetwayê tune yani. Caiz yani. Seyda got dedi ki izleyicimiz işte amcamın kızı mı dedi. Dedi rüya görmüş rüyada korkmuş bir tane adama gitmiş. Adam ona bir dua yapmış, nuska yapmış, ayet yapmış. O da yastığın altına koyuyor, üstüne Şimdi yatıyor. ayet yastığın altına koysa, onun üzerine yarısı bu caiz değildir. Yani bu ayete hakaret olur. Lakin mesela bu şeydir, Ayetul Kürsi, Felak, Nas, Sureti İhlas eğer bunları biliyorsa bunları okusun. Bir de sağ ya sol üzerine yatsın o zaman korkmaz. Eğer sırt Üstü üstü yat. yatsalar korkacak yani. Evet. Ya hani nuska da var dua yazıyorlar. Yani dua tat- falan şey olsa ediyorlar. lakin şeydir yani. Mesela çok sureti Felak, Nas, İhlas eğer biliyorsa Ayetul Kürsi. Bir de salih insana size gitsin. Yani Böyle- tabii he, bu şeyler bir insan yani gerçekten ciddi olarak Ayetul Kürsi, Felak, Nas, İhlas okuyorsa değil yani yatmak zamanında her zamanda bütün belalardan Yani onu muhafaza Allah-u Teala eder. inşallah muhafaza eder. Böyle Seyda. Seyda bu da yeni bir şeydir. Geçen hafta kıl meselesi vardı. Bu hafta da şey var. Diyor ki bu çarşambadan önümüzdeki çarşamba yarın değil, yarın değil öbür gün gelecek çarşambaya kadar banyo yapmasan ben hastayım demesen bir yıl garantidir. Şimdi bu eskiden vardır. Bu memleketimizde Ermeniler varmış. Bu Ermenilerden kalmış. Öyle bir şey yok, hurafedir. O şeylerle amel etmek de günahdır, haramdır. Yani kimse gaybi bilmez. Kimse bu gaybi bilmez. Bir de böyle adetler İslamiyet'e muhaliftir. Yani bir hafta yıkanma o bir Ondan sene sonra kadar iyi ben şey- hastayım deme. Yani öyle bir şey yoktur yani. İslam'dan değildir. Bu Ermenilerden kalmış. Şimdi memleketimizde eskiden Ermeniler varmış. Birçok adetler onlarda kalmış. Hatta bazı çocuklar mesela hasta düşüyordular mesela onların alnı üzerine haç yapıyorlar. yapıyordular. Ya da çarşamba günü diyor yıkansan şey vuruyor seni. He, bunlar Cin hep vuruyor. yalandır. Hiçbir şey öyle bir şey yok. Aslı yoktur. Asli faslı yoktur. Malatya havasıyla Khodeş razı bin. Ecmaîn Khodeş ben u temaşevani metavra. Temaşevanê hêja mî şev hatin daya bername xwe heya heftekî dina bibîn di xêrê xweşiyê de em we û xwe dispên Rebbê alemê Xudayê Teala. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.